Şanda Hevpeymana Opozisyona Sûrî bi serokatiya serokê wê Enes El Ebdê li bajarê New York li welatê Amerîka li gel serokê Frensî François Hollande re civiyan û nepabendbûna rejêma Esed û hevpeymanên wî bi rêkeftin û biryarên navdewletî û pêkanîna rejêma Esed ji tawanên cengî li dijî welatiyên sivîl li Sûriyê berçav kirin. Ji aliyê xwe ve Riyad Hicab hevrêzkarê giştî yê Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyona Sûrî daxwaz ji serokê Frensî kir ku rola welatê Fransayê berfirehtir bibe ji bo dîtina çareseriya siyasî ji bo Sûriyê, her wiha daxwaza parastina welatiyên sivîl ji tawanên Esed û rejêma wî li Sûriyê kir, bi taybetî piştî ku rejêma Esed bajarê Helebê û Madamiyê û taxa El-We'r li bajarê Hemsê dorpêç kir û berdewam wan deveran bombebaran dike û komkujiyan durist dike û gefa derxistina bi zorê li wan dike. Ji aliyekî dî ve şanda opozisyonê li gel Wezîrê Derve yê welatê Danîmark Christian Jans re civiyan û jê re nerîna opozisyonê ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê û qonaxa veguhêz şirove kirin. Şanda opozisyonê herwiha li gel Wezîrê Derve yê welatê Kenedayê Stîvan Dion re civiyan û daxwaza berfirehkirina rola welatê Kenedayê di krîza Sûrî de kirin û tekezî li ser pêwîstiya tawanbarkirina welatê Kenedayê ji bo rejîma Esed bi pêkanîna komkujî û tawanên cengî li dijî welatiyên sivîl li Sûriyê kirin. Ji aliyê xwe ve wezîrê Kenedî razîbûna welatê xwe ji bo nerîna opozisyona Sûrî li ser şêwazê çareseriya siyasî û qonaxa veguhêz Sûriyê da diyarkirin. Zêd Hesen Ark.